Li komelgeha Başûrê Kalîforniya ku bi Saigon ya biçîk tê nasîn, rahêner waneyên xweparastinê nîşa xelkê komelgehên Asyayî yên Emrîkî û komelgehên giravên Pasîfîk AAPI didin, ji ber ku piştî derkeftina Covid-19 hêriş li ser wan zêde bûyne. Ji ber ku em dibînin êrîşên li dijî pîr û kalên Asyayî yên Emrîkî zêde dibin, me got divê em tiştekî bikin li ser vê yekê. Wezareta Dadî ya Amerîka got ku tawanên kîndariyê zêde dibin, zêdetirî 60 sadê ji qurbaniyan ji ber nejadiyê dibine armanc. Rêkxistina bi navê kîndariyê li dijî AAPI birawestînin gotî, ew rêdanên kîndariyê yên ku Asyayiyên Emrîkî dikene armanc zêde bûyne, bahra pitir ya wan nehatîne ragihandin. Piştî Hank Lee rêvebera kompaniya Fightback ya kesên jîr bûye qurbaniya hêrişê, ew ê diviya harîkariyekê biket. Armanca me ne ev e ku em wan bikin şervanên profesyonel, lê em dixwazin wan perwerde bikin ku xwe ji êrîşkerê xelas bikin. Rahêner dibêjine beşdarbûyên bi temen ku ageh ji dewrûberên xwe hebin, her wisa fêlî gelek şîretên dî jî dibin. Gava ku ew werin êrişê we bikin yekem tişt divê hûn li wan biqîrin ku raweste. Fêrbûna rêyên parastinê dikarî hêrişkaran bi hîvî biket yên ku xelkê Asyayî bi armanceka sanahî dibînin. Di çanda me de ji me re tên gotin ku pirsgirêk dernexin, dengê xwe bilind nekin, serê xwe bitewînin. Ji ber vê yekê her kes di hundirê xwe de wan tiştan çareser dike. Beşdarbû dibêjin ku ew fêlî gelek tiştên dî jî dibin. Bawerî girîngtirîn tişt e. Demê te bawerî bi xwe hebit, tu çê berevaniyê ji xwe bikî. Em hêvî dikin ku ew qet ne pêdivî bin ku vê yekê bi kar bînin. Lê baş e ku zanibin ku ew bêtir amade ne ji dema ku derbasî vir bûn. Ewî got ev e hemî gorankariyan çêdiket. Her wisa spreyên sotandina çavan didine derçûyan ku ew jî amîreyekê diyê xweparastinê ye.